Eva 51 roja heson wargeha me wekî dorpêçkirî ji bo dewleta Tirkan û telîmatê dit ema hikûmeta Herêma Kurdistanê pek têneten. Em hatin dorpêçkirin, sema ambargo daniye, ne çûyîn hatin heye, ne nexweşîn me derbazkirin heye. Rastîş wextê em hatin, em ji ber wî zulmî zoriya dewleta Tirkan hatin here. Ema tişta Tirkan nekarî pek bênit bi destî birayên me Kurd sema din pek anîn. Yani em dibêjin heqî wan nînin hê biket. Em biro yekîn, em bonî hikûmeta Herêma Kurdistanê dikîn, bonî birêz Nêçîrvan Barzanî, Mesûd Barzanî û hemî partîn Kurdan dikîn. Lazim e hemî yeketiya xwe xurt bikin, vi dorpêçkirinê se wargeha Şehîd Rostem Cîdî rakin. Ma ji wan re ne eyb e, wellahî tiştekî herî ne toze ye. Were mihev dij oro dijminî xwe bikin, mihev dijminî mihev çi bixwazit, mihev wî ser birê xwe bînitin. Ev e tiştekî ne toze. Ev e mesela ciwanîn me ye ne çin zanko rê nadinê. Ema dayîkîn diganîn yên diçin zorogî wan e canî xwe didin rê nadinê yê dimêne li ba seyterê ma ne şama. Ev e çend roj e, 45 roj e hin dayîkîn me dayîkîn ixtiyar in, dayîkîn nexweş in, dayîkîn şekera wan heye, tansiyona wan her tiştî wan heye. Yê li seyterê li wê rîniştî nokin îdî em kesîş destekî bidînê. Em li dewsê biçîn orîkorî gijê re bibîn. Wekî xorin gijê re bibîn. Vicê bangawaziya me ji bo hikûmeta Herêma Kurdistanê heye û hikûmeta Êraqî jî. Ema berpirsiyarên xwe çima pek nûnin? Çima mafî mirovan de mafî mirovan diparêzim? Ev e 25 sal em ev însanane muhacirîn me ti parastina xwe ji wan nedîtiye. Me nedîtiye tu xudan li me kirîn. Ma xelhêsa xudan hiş însanan dikin. Em dîsa dibore dibore em banî hikûmeta Herêma Kurdistanê dikîn û em banî hikûmeta merkezî ya Êraqî jî dikîn. Lazim e li erk û berpirsiyarên xwe xweyî derbikevin û li wargehê xweyî derbikevin, van rê û rêbarane vekin, vi ambargoyê sema rakin. Ema îl Hevlêr hatî kuştin çi sûcî me tê de? Em nasî şinokî. Ma çi xetayê me tê de? Wekî wargeh xetayê me tê de nînin. Lazim e me în wesan ve ê ku ê ku wesan însanî xurafkî bi dê êt kuştin. Hizkî bila î min vid xurafê bike dê êt kuştin. Heqî wi kuştina. Ema çi re dê me vêxin we ewdiyê, wi nexweşiyê? Heqî wan me nîne lazim e sema rakin û me ageş van tiştanê nî em wekî wargeh em muhacirîn em mafê xwe diparêzîn em dawa heqî xwe kîmliga xwe diparêzîn em wi dawayê dikin çima hêlima dikin e? Ambargoyek ji aliyê hikûmeta herêmê ve bi xwesteka dewleta dagirker li ser wargehê tê meşandin. Em wek mamosta û perwerdkarên wargehê em vê ambargoyê şermezar dikin. Em piştgiriya xwe ji bo dayikan ji vir digirîn. Wek tê zanîn ev şeş roj in dayikên me bi şertê zor û zehmet li ber vê vê dagirkirina ser wargehê dest bi çalakiyekê kirine. Em bangawaziyê xwe ji bo hemû sazî sazî û rêxistinên navneteweyî dikin li hemberî vê bêhiqûqî, bêmafiyê bêdeng nemînin. Em berxwedana dayikên Bakur jî pîroz dikin. Li her çar aliyên Kurdistanê niha dagirkirinekî bêhempa li ser Kurda tê meşandin. Taybet li ser Kurdên ku xwedî li mafê xwe, şerefa xwe, rûmeta xwe derdikevine. Em jî wek mamosta û perwerdkarên Wargeha Şehîd Rostem Cudî em vê dagirkirinê, vê faşîzmê, vê zordariyê şermezar dikin. Em dibêjin bijî berxwedan, bijî berxwedan, bijî berxwedan.